ji 33 salên ciyê xwe 22 sal di nava ragihandinê de derbas kirîne. Şehyan Tehsîn kîça parêzgeha Duhokê ye. Ji pêşkêşkarên navdarên tora mîdya Roda we. Pitirî 10 xelatên nîvdewletî û navxwe wergirtîne. Di rêwresmên roja parêzgehbûna Duhokê de êk ji wan 22 kesan e yên têne xelatkirin wekû êk ji kiçên çalak di buarê ragihandinê de li Herêma Kurdistanê. Ez gelek keyf xweşim. Cudaya vê xelatî bo min gel xelatên dî gelek zêdetir e. Ji ber ku ev xelata gelekî taybet el ber dilê min, mala min û xêzana min ev kes xelat kirî me. Gelek spas bû wana û sûzê demdeya berdawam xizmetkirina Duhokê de li her cihekî ez lê bin. ام رێزی لە خزمەتە هەمان هەفرەیەن واتگرین کوت هەمان بیابدا خزمەت کرین. Roja parêzgehbûna Duhokê bû mavê 7 sala ye bi karnavalekê hunerî û rewşenbîrî dihate geran. Par sal ji ber koronayê nehate kirin. Ev sal e bi çalakî û cemawerekê kêmtir hate geran. Êkem şehîd rêya Kurdiyetiyê da ve rêya parastina Kurdistanê da li gundê Hêtîtê û 3 kilometrayê Şmidîr e li wêrê hatiye dan wêrê berxwedana hatiye kirin ve navê Kurdiyetiyê û xîreta Kurdistanê ku di namê İsmaîl Paşayê de wazih e êkem şerê bergiriya Kurdistanê li vê Duhokê hatiye kirin. Kargeriya parêzgeha Duhokê û rêveberiya giştiya rewşenbîrî û hunerî li Duhokê di karnavalê ev sala da biryar da her sal 27 kesên buwarên cuda da yên xizmeta Duhokê kirî xelat bikin wekû rêzgirtin bo xebata wan. 52 sala من وەکو ژین و وەکو ژیارە خۆ بەری دووک بتە پارێزگە کۆ ئەس ئەبکە خۆ تێدا ببینم ئەو خزمەتە مکری ئەو زەحمەتە مکێشایی ڕۆژە کۆسەدا کۆ خەڵکێک بزانتن گەلە خەڵکی هەی زەحمەتی کێشایی ئەمریکا ڕۆژە خەلاتکردنەکە وەکی بژێن سمبول ئەن ڕەمز پیرۆزیەکە کۆ ئینسانی کێشتە هەندێک کۆ پەتەر هەندی ژێوی هەی بەرە خزمەتی بچێتەوە وڵاتی خۆ باژێرە خۆ خزمەتە هەی بکەتەوە اوجه نبقتتن پشتی 52 سالên parêzgehbûna Duhokê niha Duhok xudan 7 qeza û 21 nahiye û pitirî 600 gundan e û milyonek û 405 û nêzîkî milyonek û 405 hezar kesan lê dişîn. Bûna Reşîd, Roda û Duhok.